Tamam. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitaba Riyadus Salihînê hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam em ê bixwînin. Di behsa çi de ya? Dibe îkramkirina malbata Pêxember silafa Xuda lê bê. Yanî malbata Pêxember em ji wan re qenc bin, qedr û qîmetê wan bigirin û hez ji wan bikin. Zarokê wî, pîrekê wî, ê sulala wî, ê gojê yanî seyîd tê em nav de em ba xwe em ji wan re dibê seyîd. Qal Allahu Teala dibê innema yuridullahu Xwe Teala muheqeq dixwaze liyuzhibe ankum ricsa Xwe Teala dixwaze ku wê pîsîtiyê ji ser we rake wê qirêj û gemara şirk û nebaşiyê ser we rake ey ehlel beytî ehlê mala pêxember we yutehhîrekum tethîren û Xwe Teala dixwaze we tahir bike we paqij bike muheqeq. Erê. Yanî bi çi wê Xwe Teala vê qirêj û nebaşiya guneha û şirkê û pîsîkê wê ser we bidê alîkî? Gava van ayetê got mala we de têne xwendin. Tê wehî tê mala pêxember ne lo. Wehî ji pêxember re tê. Pêxember jî wê wehiyê di di nav malbata xwe de dixwênê. Ha bi vê nakê Xwe Teala dixwaze ku neqenciyê û pîsîtiyê ser we bidê alîkî we tahir bike. Naxwe em jî wextê ku em van ayetê Xwedê di mala xwe de em bixwînin, ji zarokê xwe re em bêjin, em di nav hev de bixwînin, wê Xwe Teala înşallah me jî tahir bike. Ê em çi dikin? Ehlê malê em bi hev re xwanê dixwin. Ne wilo? Zarwê malê bê kî nefsê malê bê hena, bav û dê û zar û filan hemû bi hev re got bê. Çaxê xwanê hemû bi hev re xwanê dixwin. Bê ka em bi hev re çakê jî vexwin, çayê jî bi hev re dixwin. Ka êdî fêkî nîme bênin, ka felan bêvan mijûlaykê bênin pê dixwin. Bi hev re li televîzyonê dimêzênin. Bê ka behsên, îro dizî fîlîmê me heye. Dê, zaro, keç, kur, Dizî fîlmê me hemû bi hev re dizî fîlmê dimêzênin. Ê de ka bi hev re carekê li bigihîne he bê ka kurê min keça min ha ji wê Quranê ji wê hedîsê ji wê kîtaba dînî du ayeta du hedîsa ji me re bixwîne mana wê bêje. Mezêne gava xwarin sifra xwarinê tê meydanê dibakin bê ka filan keso ka birakê te ka xwêka te her bake wî bila werê bila ji sikakê werê bila ji nava gund werê li hêviya wî bimênin em wilo dikin nakin. Meleşe. Ha, lê ka li mêjê? Bû çaxê li mêjê zû. Rabin mêjê, heyda bi hev re li mêj kin. Em cimetê li mêj kin. Her baka xwe xwe, baka birayê xwe, bila dev ji îş biqerê, bila werin mêja xwe bike, wilo nîna. Lê du sêv û pirteqan werine ber malê, heydê ka bê hevdû naxwin. Ne wilo? Wemen yuazzim şeairallahi Kesê ku şeair, nîşan û sembolê dînê Xuda qedr û qîmet bidê wa, feinneha min teqwel qulûbî Ev ji teqwatiya qelba ye. Min teqwel qulûbî. Şeair çi ne? Tu yanî nîşanê dînê Xudê, mesela Quran. Sembol. Erê, nîşan, elamet. Mesela bang, limêj, rojî, evane hemû şîarê dînê Xwedê ne. Nuxmandina pîrekê, tesettûr, evane şîarê dînê Xwedê ne. Gere tu wa sivik nebînê, wilo wa kêm neka. O dema limêj çi ya? Em wilo milet dibêjê, em dibê limêj ke, o dibê ne esil limêj e. Min limêjê sivik dibînê. Ya Xwedê Teala bi sedcara tekraran limêjê di Quranê kirî gotê limêj kin, limêj kin, limêj kin. Miletê me dibêje, O ma esil limêj e, ne esil limêj e. Ê ma naxwe çima Xwedê tekrar dike? Tu çêtir zanî yan Xwedê çêtir zanî? Wekî ku ne esil limêj e çima naxwe Xwedê wilqa cara tekrar dike di Quranê de? Em ê xwe em ê bê xwe binuxmêne xwe min. O ê bê ma esil nuxmandin e. Qelbê min î Ê naxwe esil çopilma te ye. Qelbê min î temîz. A ev ya xelet e. Tamam. Wemen yuazzim şeairallahi Kesê ku şeairê dînê Xwedê tazîm û qedr û qîmet bidê wan, feinna min teqwel qulûbî ev çi ye? Ji teqwatiya qelba ye. Yanî qelb pê mutteqî dibe. Belê. Limêj, azan çi dibe bila bibe, lazim e vat şeairê dînê Xwedê Teala em kêm û piçûk nebînin. Ji Yezîdê kurê Heyyan. Qalet bê intelaqtu ene we Huseyn kurê Sebret û Emrê kurê Muslim em çûne ba Zeydê kurê Erqem. Çi zemanê ku em li cemê rûniştin, felema celesne ilê qale lo Huseyn, Huseyn jê re got, Malum ev Zeydê kurê Erqem ev yekî eshabî ye. Lê vanê dinê pêxember nedîtine, tabiîn in yanî ku eshabiyê pêxember dîtine. Jê re got, Leqed leqîte ya Zeydo xeyren kesîren, te xeyreke zehf Mezin te dîtiye tu leqayî got got çi ye yanî raîta Resûlullahî got te Resûlê Xwedê dîtiya û te ştexaliya wî bihîstiya û tu pê re çiwa hewpê û te li şû te li pey wî li mêş kiriya wele ya Zeyd te xeyreke zeh mezin te bi dest xistiye ka ji me re behsa pêxember bike te çi ji pêxember bihîstiye hedîsne ya Zeydo ma semî'te min Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ey Zeyd qale got ya ibne axî Ey biraziyê min o! Wellahî leqed kebiret sinnî, salê min mezin bûna di nav sala de çûma, we qeduma ehdî, zemanê min derbas bû, we nesîto, min ji bîr kirin, ba'za lezî kunto e'î. Yanî hinek ji wa tiştê ku min girtibûn ji pêxember min hinek ji bîr kirin, yanî hemû di bîra min de nemane, ez pîr bûm, extiyar bûma. Lê belê fema heddestokum, tiştê ku ez ji we re bêjim feqbelû, qebûl bikin. Wa ma la yê ku nebêjin fela tukellifûnîhî bi kotek ji min nexwazin nebê ka bêja. Tişta ku min got a li bîra min e ê ku min negot zanim min got ne li bîra min e yanî behsa wan nekin ji min. Suma qala wî dî Zeyd ev got, Dibê qama Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem yewmen fîna dibê rojekê pêxember di nav me de rabû xetîben ji me re waaz kir bîma'in li ber kehnîkê yud'a xummen Navê wê kehniyê weke nihat bê kehniya Îmetrûn. Îsmaîl. Kehniya Îsmaîl. Newno. Li ber kehnîkê navê wê Xummê bû, Xum. Navbera Mekkê û Medînê de bû. Li ber wê kehniyê ji me re waaz kir. Fehemîdallaha hemdê Xwedê kir. We esne eleyh husnê Xwedê da. We waaza û waaz kir û we zekkera û û bi bîra me xist, bi bîra me xist. Summa qale emma ba'd, pişt re, Ela şiyar bin gelî însana, fe innema ena beşerun, muheqeq ez însanek im. Yanî ji însankê wê de ne tiştekî dî min. Yanî ez jî însanek im lo weke we. Tamam ez pêxember im lê ez însanek im. Yûşî ku nêzîk e ku en ye'tiye Resûlu Rabbî, hindik maye ku Resûlê Rabbê min were yanî Ezraîl. Feucîbu ez cewaba wî bidim yanî ez rihê xwe teslîm kim. Yanî ez ê ez ê bimirim yanî heta hetayê di nav we de sax namênim. Lê belê wa ena tarîkum fîkum seqeleynî ez ê di tiştê bi qedr û qîmet giranbaha ez ê di nav we de hêlim. Yek, kîtaba Xuda. Ew tiştê qedirbilind û qedirbaha kîtaba Xudê ya. Fîhil huda, rêya rast a di wir de ya, wen nûr û rehnî û ronayî jî di wir de ya. Fexuzû bi kîtabillahî bi kitêba Xwedê bigirin. Westemsîkû bîhî û xwe pê zetim kin da hûn ji rê nekevin. Mana got dibê yanî xwe bi kîtabê bigirin, kîtaba Xwedê bigirin ne got yanî halo bikine destê xwe de. Yanî biya emrê wê bikin. Tiştê ku gotî pêk bênin. Yanî Quranê ji xwe re bikine anayasa. Quranê ji xwe re bikine qanûn. Helal û heramiyê wê guhê lê bikin. Û êdî fehesa teşwîqa me çêkir ala kîtabillahî we reqebe fîhî eşq û teşwîq û meyla me li serê çêkir summa qala û êdî got. Wa ehlo beytî û ehlê mala min jî. Bila guhê we li ser malbata min bê. Uzekkîrukumullaha ez Xwedê tênime bîra we fî ehlî beytî yanî ku hûn emanetê guhdarê ehlê mala min bin. Erê. Feqale lehu Huseyn Êdî Huseyn ji vî Zeydî re got, Wa men ehlu beytihi ya Zeydo? Ehlê mala pêxember kî ne? Eleyse nîsau min ehlî beytihî? Ma ne pîrekê yanî pîrekê wî ji malbata wî. Qale Zeyd jê re got ku nîsauhu min ehlî beyt tamam pîrekê mala wî ew pîrekê pêxember jî ehlê mala wî ne. Welakin ehlu beytî ehlê malbata wî men hurîme sedeqete ba'dehu ê ku di pey wî re zekat li wan naçê. Di pey wî re got zikat wan naçê. Êdî Huseyn jê re got we men hum ew kî ne? Qale hum alu Elîyin, malbata Elî yanî zarwê Hezretî Elî. Wa Alu Eqîl û zarwê Eqîl û zarwê Cafer û zarwê Ebbas. Tê vana hemû apê pêxember in, ji bavkê pêxember in. Qale kullu haulay hurime sedeqeta. Got ma vana hemû zekat li wan naçê? Qale ne'm got erê. Yanî heçî malbata pêxember in ê got ji silala Hezretî Elî bê û ji ya Cafer û Ebbas û Eqîl bê tê vana hemû apê pêxemberê min in, ji bavkê Haşimî Muttalib in. Zekat li vana naçê, aha vana ehlê beyta wî ne. Wa fî rîwayetin Ela pêxember gotiye hişyar bin. Huwe înnî tarîkun fîkum seqelênî ez ê di nav we de du seqela, du tiştê giran hil hildim, hilênim. Eheduma yek ji wa kitabullahî we wa el heblul metîn werîsekî asê û saxlem a. Men îttebe'ehu kesê ku li pey wî werîsî, li pey wê kîtaba Xwedê herê, kane alel huda wê li ser hîdayetê bê. Lê we men terekehu kesê ku terka wê bike kane ala dalaletin ew ê li ser rêşaşî û rêwindabûnê bê. Temam. Men. Em vê jî bêjin. Men. An İbn Ömer an Ebi Bekir Sıddiq mewqufen aleyh ennu qala Irqubu Muhammeden Irqubu Muhammeden fi ehli beytihi İhtiram bigirin seyda. Erê. Hürmet. Qedrê Muhammed bigirin bi çi hawayî? Tê çilo qedrê ê pêxember ne namede ya. Yanî bi sebeb ehlê mala wî. Gava te qedrê ehlê mala wî yanî te qedrê seyîda te girt weke ku te xatirê Muhammed jî girtibê aleyhissalatu vesselam. Lê belê jî di hedîseke dî de dibêje kengî hûn ê qedrê wan bi şertê ku li ser riya Xwedê bin. Ha gava qenc bin a baş bin em ê qedr û hurmet wan re girin. Lê wadê ku hereketina wa tersî îslamê hebe em ê di vir de em ê bêjin wela tişta we xelet a Em ji bo vê hereketa we em çavê xwe ji wan re nagirin. Tamam. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me a herî dawî ev a, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê.